Digel berfirehbûna qeyranên darayî li Herêma Kurdistanê xelk nîgeran kiriye û dixwazin bi zûtirîn dem ev kêşe werin çareserkirin. Mîna kêşa sotemeniyan û bi taybet benzînê. Ji ber ku beşekî xelkî zêdetirî 5 demjimêran li sira benzînê de çaverê dikin. Ma em çi dikin? Em li siro benzînî saet 6:24 deqe ez ê hatim siroyê digirim li def me'mela tehînê heta anoke. Ev e halê me ye û vê germê û benzîn car giran be car hindê ye her rojekê şiklek e. Kes tê nagihet ev e jî bo kesekê çi nakin û ser behra gaz û gaz û benzîna bin û bên siroyê bi rast. Ev berpirsê me ev ê di vê gavê di xwe dibînin berpirsê vî welatî yanî ema bila ev vê gavê dibêjim qeymeqam e. Bila bî sirayê bî de sirayê. Ma ne weye? Berpirsê me jî bila bîne sirayê erê dîşin tehmilê kin. Yanî heta çi rade însan vêrê hindê bê qîmet e. Yanî vê gavê ez ew ê 5 saet ez sira benzînê bim. Ez wextê benzînê dikim ez derkem ez ne însaneke normal im. Belkî ez normal im ser hemdê xwe. Yê hey xwedê esabê tu dê fûl bê. Gel biradera dê çi dixwe li mal dê. Serhildana krîza darayî li Herêma Kurdistanê wekû parêzerek dete xuyakirin. Bûye serhildana kêşên komelatî û tomarkirina wan li dadgehê wekû telaq û xwekuştin û gelek curên kêşên komelatî. Alozî an kêşe li dadgehê jî zêdetir keys bêne tomarkirin û vekirin ji hokarê wê çendê ye wextê her dibêjim aborê lawaz bitin û qeyran evroke li Kurdistanê ya qeyranê de dizêtin ev hemî hokarê tindê ne jiyan bextewerî ya jiyanê de ne wekû kes ne wekû civak ne wekû xêzan nemaye ve ta astekê zor. Bi goreyî ewan data û amarên Encûmenê Dadwerî li Herêma Kurdistana Iraqê wesa diyar kirî ku bi tenê di mawê sala 2022 de 13,967 haletên telaqê û cudabûnê hatine tomarkirin. Her wesa 12,868 haletên berhingarbûna tund û tîjiya xêzanî hatine tomarkirin. Berawir digel salên borî ev amare wê zêde dibin û lewma yasanas vedigerîne egerê krîza darayî. Kawa Omer Dengê Amerîka, Duhok.